Merhaba hevalno em divê vîdyoya xwe de li ser 10 pirs û bersivên rêzimana kurmancî bisekinin. Ev beşa yekemîn e. Em ê di demên pêş de beşa duyemîn, sêyemîn, çaremîn heta ku ji destê min hat em ê vîdyoyên vî awayî çêkin. Hevalno ev vîdyo bi taybetî ji bo hevalên ku nû hînê Kurdî dibin, dikevin azmûnan, tevî azmûnan dibin. Ev ê ji bo wan berî ku bikevin azmûnan, dê ji bo wan bibe alîkar. Wekî ceribandinekî, mesela heval dikarin li pirsan binêrin ve bijêrkên wan binêrin. Pirsên Kurdî çawa ne, pirsên rêzimana kurmancî çawa pirsên rêzimana kurmancî çawa tên kirin, bersiv çawa tên dayîn, bi tevî mînakan em ê niha yek bi yek li ser bisekinin. Yek jî taybetiya vê vîdyoyê ew e ku dema ku em pirsekê dikin, em ê bersivê wan bi hûrgilî li ser bisekinin. Em ê li ser vebijêrkan bisekinin. Kîjan vebijêrk çima ne rast e û vebijêrka rast em ê peyda bikin ew vebijêrk çima rast e. Em ê bi tevî şîroveyan wisa berfirê em ê ser bisekinin ji bo were femkirin. Heval avantaja vê vîdyoyê yek jî ew e ku em ê mijaran vekin, mijarên cûr bi cûr dema ku em pirsekê dikin vebijêrk derdikevin hemberî me. Em ê li ser wan vebijêrkan bisekinin. Sebebên ku ev hevok çima hatiye ava kirin. Em bibêjin mijara tewangê. Tewang çi ye? Kartafên tewangê kêjan in? Yan jî veketandek çi ye? Kartafên veketandekî kîjan in? Em bibêjin em ê li ser deman pirsan bikin. Em ê bersivên wan bidin. Ev ji bo me dibe wekî tecrübeyekî bi rastî. Berî ku em bikevin azmûnê. Em zêde dirêj nekin, heke hûn amade bin, em dest pê bikin. Pirsa yekemîn, di alfabeya Kurdî de çend heb tîpên dengdêr hene. Hevalno ji bo em bikarin bersiva vê pirsê bidin, pêşiya pêşîn divê em bizanin di alfabeya Kurdî de çend heb tîp hene. Di alfabeya Kurdî de 31 tîp hene. Ji wan 21 tîp nedengdêr, 8 heb jî dengdêr in. Em li vebijêrkên xwe binêrin. Vebijêrka me ya yekemîn A me gotiye 6, B 5, C 8, D 7. Hevalno ev bi rastî agahiyekî girîng e, ev pirsên bi vî awayî zanyarî ne. Heta ku meriv nezane, mirov ji ber xwe helbet dikare bersiv bide, lê dibe ku ew bersiv ne rast be. Mirov nikare ji ber xwe bersiva hemû pirsan bide. Em bibêjin me ev di serê xwe de avêt me got heft. Lê ne heft e. Di alfabeya Kurdî de 8 heb tîpên dengdêr hene. Bersiva rast, vebijêrka rast, C ye. Pirsa duyemîn, di kîjan vebijêrkê de qertefa ravekê tune ye. Binêrin hevalno, ez dicare dibêjim, di kîjan vebijêrkê de qertefa ravekê tune ye. A. Nanê sêlê xweş e. Di vir de qertefa ravekê yan jî veketandek heye, erê heye. Hevalno veketandekên me yên bi navkirî sê hebin. Qertafên ravekê yan jî qertafên veketandekê yên bi navkirî sê hebin. A ji bo navdêrên mê, E ji bo navdêrên nêr, N jî ji bo pirjimariyê. Li vê derê nanê sêlê giva em dibêjin ev E ye, ev zayendê nîşan dide û yekjimar nîşan dide. Tiştê ku em dixwazin ev vebijêrk nîne. Divê em peyda bikin ku qertefa ravekê tê de tune ye. Hevokekê wisa divê em peyda bikin. Gola wanê, gola Kurdistanê ya herî mezin e. Di vir de jî dîsa veketandek heye. Qertefa veketandekê heye. Gola wanê, gola Kurdistanê ya herî mezin e. Ez dixwazim îskanek çay vexwim. Di vir de divê xal hebiye hevalno, ev dawiya vexwim. Di vê derê divê xalek hebiye me ji bîr kiriye me danîniye. Em dewam dikin vebijêrka D. Zarokên cîranên me li ber derî dilîzin. Di vê hevokê de veketandek heye, erê heye. Du heb hene. Zarokên cîranên me. Lê tiştê ku em dixwazin dîsa ne ev e. Em werin ser vebijêrka E, perwerde mafê her kesî ye. Di vir de jî veketandek heye, erê heye. Kîjan e? Mafê binêr E her kesî ye. Mafê her kesî ye. Hevalno vebijêrka rast
C'ye em di sera derbas bûn min ne got ji were em niha ser bisekinin çima ev e. Vebijêrka rast C'ye ji ber ku binêrin ez dixwazim îskanek çay vexwim. İskanek çay. Gavak em dibêjin îskanek çay em hem nebinavkirî dikin hem jî miqdarê nîşan didin. Em dikarin bibêjin îskanek av jî qedehek em bibêjin kola jî kola mînakê te nexweş e ji ber ku tê de asîtê şekerê zirara wê heye em bibêjin qedehek dew qedehek dew. Gavak em dibêjin qedehek dew di vir de ravek tune qertefa ravekê tune ev eka vê derê wê demê çi ye eka vê derê qertefa nebinavkirinê ye. Min ji bo vîdyoyek çêkiribû di kanala de heye heke hûn bixwazin hûn dikarin temaşe bikin. Me got vebijêrka rast C ye ez dixwazim îskanek çay vexwim. Em harin ser pirsa sêyemîn di vebijêrkên li jêr de kêjan cînavka xwerû ye. Di kom cînavkên me hene divê em serî de vê bizanin cînavkên xwerû ez tu ew em hûn ew şeş hebin cînavkên tewandî jî min te wî wê me we wan heft hebin. Em li vebijêrkên xwe binêrin cînavka xwerû kêjan vebijêrkê de ye A te tewandî ye B wî jî tewandî ye C me jî tewandî ye D em xwerû ye em cînavka xwerû ye wê jî tewandî ye ji bo zayan de mêyan bikartînin. Wê demê em dikarin bibêjin bersiva rast D ye. Di kêjan vebijêrkê de qertefa tewangê ya ji bo navdêrên mê hatiye bikaranîn. Qertefên tewangê qertefên meyên tewangê kîjanin ê ji bo navdêrên mêyan bikartînin î ji bo navdêrên nêr an jî ji bo pirjimariyê. Em niha li vebijêrkên xwe binêrin A meta hevalê şêrkoyî li ku dijî wekî pirs. Di vir de qertefa tewangê heye erê heye î ye lêbelê ev ji bo navdêrên nêr e em ji bo navdêrên mê lê digerin dixwazin. Vebijêrka B soleke hikmetî qelişî ye. Di vir de qertefa tewangê heye erê heye kêjan e hikmetî. Lê tiştê ku em dixwazin dîsan ne ve ji ber ku î ji bo navdêrên mê tê bikaranîn. Qertefa tewangê ya ji bo navdêrên nêr. Hespê nevînê hespekî beza ye. Di vê vebijêrkê de qertefa tewangê ê heye erê heye kîjan e hespê nevînê. Hevalno tewang bi gelek awayan derdkevin hemberê mirov lê ji bo vê ez bibêjim ew awayên din em niha bibêjin serê wê tevle bibe. Em ji bo ravekê ez bibêjim. Dema ku em ravekê çê dikin peyva pêşîn raveber e peyva yekemîn raveber e peyva duyemîn ravekê re. Binêrin. Hespê nevînê raveber hesp nevînê ravekê re. İcar ravekêr heke peyveke heke navdêrek be navdêr ji xwe guherbarin heke peyveke guherbar be di tewe. Wê demê nevîn tewiya binin qertefa tewangê ê girtiye. Tiştê ku em dixwazin jî ev yeke. Pirsa me çi di kêjan vebijêrkê de qertefa tewangê ya ji bo navdêrên mê hatiye bikaranîn bersiva me ya rast C ye hespê nevînê hespekî beza ye. Di vê hevokê de diheb ravek çêbûne yek ji bo nevînê yek ji bo bezayê. Beza ji rengdêr e. Vebijêrka D ez diçim ew diçe ez sekinim ew jî sekinim. Ji bo pirsa me tiştek bê eleqeye ne wisa lê ev pirs e. Divê mirov dîsa jî bixwîne û baş tê jêfin bike. Em dewam dikin di pirsa pêncemîn di kêjan vebijêrkê de lêkerek bi pêşgira lêkersaz pêk hatiye bikaranîn. Heval em di serî de vê yekê bibêjin. Lêkerên me hin lêkerên me hene bi pêşgirên lêkersaz pêk hatine. Min ji bo vê jî min vîdyoyek çêkiriye di kanalê de heye. Ev lêkerên ku bi pêşgiran pêk tên pêşgirên lêkersaz hene pêşgirên me yên lêkersaz kêjanin em bibêjin da ra ve hil ro çê ber çend hebê din jene ev qas bes e. Em li vebijêrka yekê min binêrin ez li ser depê navên mehan dinivîsim. Li vê derê pêvabera me nivîsîne.
Divir da peşkireke lekersaz heye, peşkira lekersaz heye, natine. Ve bijeka B. Em ji xura pirtûka Helîm Yûsuf a tirsa bêdran distînin. Li vê derê pêvaber me standine dîsa. Divê lêkerê da peşkireke lekersaz heye, na tune. Nexwe bersivne ev jî. Solên bimeş diçe dibistanê. Li vê derê pêvaber me çûne. Divir da jî peşkireke lekersaz tune. Çêlek giyayê hewşê naxwe. Di vê derê pêvabera me xwarine, divir da jî peşkirek tune. Em hatin ser vebijêrka Êyê. Nevînê derî li hevala xwe vekir. Em hatin ser pirsa xwe. Bersiva xwe, bersiva me ev e. Bersiva me Êyê. Li vê derê vekirin lêkereke pêk hatiye bi pêşkira V'yê pêk hatiye. Peşkira ve peşkireke lekersaz e, yani jî lekerçêker e. Taybetiya vê lêkerê ew e ku ji lêkera bingehîn lêkereke din çê dike. Bibêjin lêkereke bingehîn heye, mesela kirin ve tê dawya kirinê wateyeke din dide dibe vekirin. Mesela ez kar dikim, ez derî ve dikim. Wate ne vekeve ne olsa, wate cuda ne. Ev ji bo peşkira vê mesela em dikarin çend hem mînakan jî bidin. Ve xwarin, me got vekirin, ve reşandin, ne? Gelek mînak mirov dikare bide. Em devam dikin. Pirsa şeşemîn, di vebijêrkên li jêr de kêjan lêkerên vebijêrkê li gorî dema niha rast hatine bikar anîn. Evvela divê em deman bizanin. Bi taybetî sê heb demên me yên bingehîn hene. Dema niha, dema bê û dema boriyet têdayî. Ev her sê demên bingehî tekez divê em bizanin. Evên dil mirov dîsa dikare hîn bibe, hêsan hîn bibe. Lê ev sê demên bingehîn divê em ji bîr nekin. Em li vebijêrka Ayê binêrin, diçû ev dema boriye berdest e. Rû dinişt, digot, xwest. Ev vebijêrk nîne. Divê em dema niha peyda bikin. B. Vebijêrka B. Diçe dema nihaye, rû dinê dema nihaye, gotiye dema boriye dudar e. Ev jî dudar e. Bersiva me ne ev e jî, xwestibû. Ev jî çîrokê dema boriye têdayî ye. Em li C'yê binêrin, diçû, rûnişt, got, xwest. Diçû, ev jî berdest e. Rûnişt têdayî ye, got têdayî ye, xwest têdayî ye. Bersiva me ne ev e jî. Em li ser D'yê bisekinin vebijêrka D. Diçe, berê diçe, rû dinê, dibêje, dixwaze. Vebijêrka me ya rast nexwe ev e. Binêrin diçe, rû dinê, dibêje, dixwaze. Dema niha çawa pêk tê, dema niha bi qertefa dema niha di pişra cinavka kesandinê û pişra jî rayeka dema niha ya lêkerê. Mesela rayeka dema niha ya lêkerê çê ye, diçe. Evvela lêkerên pêk hatî, mesela wekî yên rûniştin, daketin, vekirin, ev qertefa dema niha dikeve navbera pêşkir û lêkera bingehîn. Rû dinê. Dirûnê, hin herem dibêjin dirûnê jî, lê bi piranî wekî rûdinê hatiye qebûl kirin. Em hatin ser pirsa heftemîn. Di avaniya tebatî de heke lêkera bingehîn lêkerekê hevdanî be bi heva tê nivîsîn. Divê em vê pirsê baş bixwînin. Di avaniya tebatî de heke lêkera bingehîn lêkerekê hevdanî be bi heva tê nivîsîn. Li gorê vê yekê di kêjan vebijêrkê de lêkerekê hevdanî çewt hatiye nivîsîn. A. Dar hatin avdan lê gulman. Ev hevok rast e. Li gorî pirsa me. Ji ber ku li vê derê lêkera hevdanî avdan me bikaraniye. Dar hatin avdan bi heva nivîsiye, divir da pirsgirêk tune. Em li vebijêrka B'yê binêrin, xwarin tê germkirin. Evvela lêkera bingehîn lêkerên xwarû yên pêkhatî yên hevdanî kêjan dibe bila begiş bi heva tên nivîsîn. Lê lêkera alîkar, lêkera hatinê ya ku avaniya tebatî çê dike, li gorî deman tê guhartin. Mesela dar hatin avdan, ev dema boriya têdayî ye, xwarin tê germkirin, ev jî dema niha ye.
Binêrin lêkera bingehîn tê dawiyê lêkera hatinê li gorî deman hat guhartin. Sepanek hatiye barkirin, yek jî hatiye jêkirin. Sepanek hatiye barkirin, yek jî hatiye jêbirin. Barkirin hevoka yekemîn rast e, sepan hatiye barkirin rast e, yek jî hatiye jêbirin çewt hatiye nivîsîn. Nexwe bersiva rast ev e. Divê jêbirin jî bi hev bihata nivîsîn. Em li vebijêrka deyê jî binêrin di de çiqilên darin hatin jêkirin. Ev jî rast hatiye nivîsîn. Pirsa heştemîn cihên vala bi daçekan dagirin. Em dagirin kamê çawa dagirin. Em di saet heftan da rabûn. Me dest û rûyê xwe şûştin. Du ra divê were, du ra me taştê xwar. Piştê taştê me mal da hev, yani me mal kom kir, me malaş pakış kir, divê watê de da hev. Diranên xwe firçe kirin, kincên xwe li xwe kirin û em bi texsiyê çûn balafirgehê. Em li balafirgehê rastê hevalê bavê min hatin ku ew jî diçû agrê. Piştî ku em bi qasî nîv saetê bi hevra rûniştin, dema çûyîna me hat û em bi hevra li balafirê siwar bûn û çûn agrê. Hevalno daçek bi vê awayî em bi cî dikin. Heke we asla duyem sêyem qedan dibe. We jî ev pirsên bi vê awayî çêkirine em bibêjin. Pirseke bi vê awayî çêkiriye. Pirsa nehemîn di kêjan vebijêrkê de gihanek heye. Gihanek hûn dizanin pir girîngin di ziman da hêmanên yek ji hêmanên girîng gihanekin. Amadekariya xwe baş bike. Divir de gihanek heye tune. Pirtûkê ji wir hilde dayne ser maseyê. Divir de ji gihanek tune. Du kahreba li vê dilatiye nivîsîn. Divê me kahreba me binivîsiye. Kahreba jî peyveke Kurdî ye. Dibêjin derbasê Erebî bî. Ez vê ji we re bibêjim hevalno. Ev profesorekî me û hin kesên bi spor bi taybetî li ser peyvan mebêjin lê dikolin, ew vê yekê dibêjin. Kahreba bi Kurdî ye ne bi Erebî. Hin kes dibêjin qey bi Erebî ye lê na. Ji ka û bayê dibêjin pêk hatiye. Ew vîdeoyê ez peyda bikim, ez ê wekî link dayne binêv vîdeoyê hûn dikarin temaşe bikin. Belê di kahreba yan jî elektrîk yan jî ceyran çû, ji ber vê yekê min nekarî ez dersên xwe çêkim. Divir de gihanek heye, erê heye. Kîjan e? Ji ber vê yekê. Ev gihaneka sedemîn e, sebebê nîşan dide. Vebijêrka de divê li her derê Kurdistanê dar bên çandin, divir de jî gihanek tune. Me got bersiva rast C ye. Belê matin ser pirsa dawî, binê lêkerên ku di forma dema boriyetê dayî de hatine kişandin, xêz bikin. Hevalno ev teknîka niha destê me de nikarim mixabin ez binê wê xêz bikim, lê em ê wisa bixwînin, hûn ê jê fehm bikin. Ez ê lêkera ku di forma dema boriyetê dayî hatiye kişandin ji we re bibêjim, ev lêkerim. Em dest pê bikin. Em di saet heftan da rabûn. Rabûn dema boriyetê dayî ye. Ez ê bi Kurtayî bêjim tê dayî ye, hûn jê fehm bikin. Me dest û rûyê xwe şûştin tê dayî ye. Dûra me taştê xwar tê dayî ye. Piştî taştê me mal da hev tê dayî ye. Diranên xwe firçe kirin tê dayî ye, kincên xwe li xwe kirin dîsa tê dayî ye û em bi texsiyê çûn balafirgehê, çûn dîsa tê dayî ye. Em li balafirgehê rastî hevalê bavê min hatin tê dayî ye ku ew jî diçû li vê derê ne tê dayî ye berdest e, agrî. Piştî ku em bi qasê nîv saetê bi hevra rûniştin jî tê dayî ye, dema çûyîna me hat jî tê dayî ye û em bi hevra li balafirê swar bûn jî tê dayî ye
û çûn agiriyê. Çûn jî têda ye.